Bizde en çok canlanan, Diyarbakır ismiyle en çok anılan Tahir Elçi Seroke Baroya AMD 28 de mijdare da AMD de dema da hıyane gelir ser minare ya çardınga diroki de zınav te tünek yede hatı bu kuştun. Pişti otopsiye merasima cenazeye Tahir Elçi ve beştar buna be hezaran insan ve meş jber morga nekoşkaneye despekir. Naşa Tahir Elçi Jiber Nexweşxane ya Selahattin Eyyubi, hatta Parka Koşyoli, li ser milên welatiyan, bi meş, bi sloganan kuştina wî hate protesto kirin. Di merasima cenazeyê de ji hevjina wî bigrin, keçikên Tahir Elçi, hatta serokên partiyên siyasiyan, serokên şaradariyan, parlamenter, serokên saziyên sivil û bi hezarên dildarên Tahir Elçî bi yek deng amade bûn. Em wedeqeyeke dawetî rêzgirtinê dikin. Di merasimê de hev serokê Partiya Demokratîk a Gelan Selahattin Demirtaş axaftinekî kir û got: Tiştekî ku Tahir Elçî kuşt ne devlet bû, bê devlet bûn bû. Tahir Elçi daxwaza aştiye dikir. Em jî soz didin wî, em ê li du doza wî bibin. Di merasimê de dîmeneke hebû ku dilê dildarên Elçî hemî xemgîn dikir. Ew jî dîmena hevjina Tahir Elçî û keçikên wî bû. Malbata wî bi zorî li ser lingan bûn û bi çavgirî û bi qîrîn bûn. Piştî merasima li ber pêkera maf û mirovan, tirma Tahir Elçî li gora gundê nû, li qirağa gora diya parlamenter Osman Baydemir hate veşartin. Sevda Kaplan, NRT, Ahmet.